Bi sedema zêdebûn û geşekirina Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan li sinorê qezaya Zaxo. Li piştî bestina Kongirê Çarê îro bi amadebûna hejmareka endamên serkirdatiya Yekêtiya Nîştîmanî ya Kurdistanê baregayê nû yê komîtê li Zaxo hate vekirin. Ev qerebalixiya nuha me dîtî li Silêman li Zaxo hejmareka zor a gencan, hejmareka zor a têkoşerê dêrîn, hejmareka zor ya xwişkan wekû kiç û jin li vê deverê û hejmareka efserên qehreman. Ev nîşane wê çendê îketî xwe kom kirî li devera Behdînan jî îradeyeka hevgirtî ya çêbûyî. Ev îrade hevgirtî dê weke ku îketî devera Behdînan berev pêş biçît. Bi helkefta 46emîn saliya de damezrandina Yeketiya Nîştîmanî ya Kurdistanê, kadir û endam û layengirên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan li Zaxo ev roje sax kirin û dilxweşiya xwe bi berew pêşveçûna Yeketiyê derbirin. Pêşê ciwantirîn pîrozbahiya li tevaya binemalê serberzên şehîdê Yeketî Nîştîmanî Kurdistanê û rêka azadîxwazên Kurdistanê dikin. Her vê keftê pîrozbahiyê li tevaya endam û layengirên Yeketî Nîştîmanî Kurdistanê li Zaxo dikim. Hêviya êkgirtin û êkrêziyê dixwazim û îşila dahatî de dê bînin wekû Zaxo ya sews wekû caran bizivirin. Ez pîrozbahiyê xwe rasteyê Erdogan û Serokê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan dikim û hemî kadir û endam û dost û layengirên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan dikim û bi taybetî bo vê pêşkeftin Tin û vê piştî vê kongreyê û va genc û law û ê hatine di karî de. Daxwaza min ji serkirdeyê niya Yeketiyê îhtîmadekî her yek carî zor bide devera Badînan. Rastî çiku devera Badînan bi taybetî Zaxo em bêjin Yeketî belkî nav xwîna de digere. Li beriya 46 salan di rojeka wekî evro de Yeketî Nîştîmanî Kurdistan hate damezrandin ku li wî demî gelê Kurd ji her demekî dîtir pêdivî bi parteka Kurdî bû da ku berevaniyê ji mafên Kurda bikit û ta îro di qada siyasî de kar dikit ji pêxemet xweşkirina jîn û jiyara hawlatiyan. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.